Serberz û Bilindî Şehîdan, Rêxistina Pilingê Leşgerê Roj, Rêxistinên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya birêzan. Geş dibin hêvî û baweriyên merov dema ku roja pakrawanê Kurd û raperîna 12 Azarê em dibîr tînin û di bîra me dike ew ciwanê canfîdayê Kurd ku ew dîwarên bi tirs û sawê sîstema rijêma sitimkar û diktator ava kiribû xwîn û xan û xebata xwe herifandin û li dîzgeha bajarê Qamişlo bi xwîna ciwanê me bingeha şoreş û serhildana hate damezirandin û bi xwîna wan riya azadiyê ronî bû û sînga şoreşgêr û pêşindana bi resm û wêneyê ewan şehîdan, ewan qehremana hate xemêlandin ji çirûskeke biçûk agirekî mezin hilol da. Ji Dêrik Qamişlo, Amûda Rengîn, Kobana Hêja, Çayê Kurmênc, Efrîna Hêja yek deng û yek rengî daketin kolana. Bang kirin, rûxandina diktatoran, jiyaneke azad û rûmet ji bo Kurdan û şehîd nabirin û erşê rijêmê li Şamê hejandin û pîkerê bavî wî sitim kar li bajarê Amûdê kela berxwedan û kela Kurdayetiyê her rifandin û ala azadî, ala rûmetê li ezmanê welatê min bilind û bilind kirin. Cemawirê xelkê Kurdistanê bi rûmet û hêja. Serhildana 2004 a veguhestineke erênî bû ji pavejoj pêvajoya doza gelê Kurd ne tenê li Rojhilata Navrast li Sûriya hey doricêma diktator îtîraz dikide Kurd beşek ji civaka miletê Sûrî bi giştî ne. Tev zulm û zordestî we û hewldanê wan lê nikarîbûn em ji xaka me netewa me hezkirina welatê me li ser xaka dîrokayî em li dûr xistana dîwarê zindanê rijêmê şah pêş wan tekoşerê me re didi got bi mêranî bi tîpê zêrîn mêraniya wan hate nivîsandin û li di dadgehê rijêma sitimkar bi zimanê erebî neaxivîn bi zimanê kurdî axivîn ev helwesteke gomere ser bilindaya xwe pê dike. Bi hemû şêweyî hewldan got miletê Kurd bê heladin di çarçoveya welatê Ereba de lê ji bîr dikirin ku em hevalê Nûriddîn Zazan in, qutabiyê Berzaniyê nemirin lê vegera me nasnameya doza gelê Kurd Serokê Rêzan Mesûd Berzanî ye. Bi evê roja girîng û dîrokayî damezrandina leşkerê Roj li gelê Kurd û malbatê şehîdan û li cenabê Serok pîroz dikim. Di vê derfetê de ez ê sê xalan li ser dîrok û tekoşîn û xebata Berzaniyê nemir bînim ziman, em wek Kurd, wek tevgera siyasî em hewcedarî wê ne. Karîbû berî 60 salî ji Xaniqîn hetanî Zaxo miletê Kurd bi hemû ol û mezahibê wan, Bisilman, Xiristiyan, Êzîdî, Cihû, Şîî, Sinnî, Kakayî, hemû hêzên siyasî, Marksî, dîndar, netewdar, hemû kesê ku li Kurdistanê jîn dibe ji Turkmen, ji Ereb, ji Kurd, ji Aşûriyan dibe ku yek dest û yek dil dibin yek dirûşm û yek sloganê û ji bo yek armancê rûxandina diktatora Ereb, Iraqeke nenavendî, Iraqeke demokrat û hukmekî zatî federalî ji bo gelê Kurd wa ne her kes karibê ya bike. Xala duyemîn, Berzaniyê nemir û pêşengê xwe hemû ceng û şera dib serkeftî bû. Lê aştîxwaz bû, pêwkiyanxwaz bû, xwaz bû. Azadîxwaz bû, aramîxwaz bû, şer nedixwest. Lê zanîbû miletê Kurd, miletê bi rûmet û belengaz li pêş hêzeke. Eskerî faşî nexwest miletê Kurd penaber û koçber bê kuştin, diyalog dixwest, hîwar dixwest. Bi hêza hîwar dixwest, dewaza bi hîwar dixwest. Hîwar di rêbaza Barzaniyê nemir de tiştekî mumenhec e û di em îqtîdarê pê bikin ew hîwara ku mafê Kurdê rewa di destûra dewletê de cî bi cî bikin. Xala sêyemîn ku wek îro hûn dibînin Kurdistan wek herêmekî dewlet, herêmeke demokrat wek dewlet danûstendin pê dibin serpiştiya cenabê Serok, xwedî berlemanê pêşmergeyê asayîş û xwedî hikûmetê, ev belge li ber hemê rêkeftina 11 Azara 1970 wek doh. Ew rêkeftin hate emzekirin, îro li encamê wê de em miletê Kurd tev pê serbilind in, pê serfiraz in. Divê em ji bîr nekin. Em ji bîr nekin û em hewcedarî wê bin. Berzaniyet ne şuarat ne dirûşm in, ne slogan in. Berzaniyet medresa bû, medresa exlaq bû, medresa kurdewariyê, dilsoz û wefadariyê ye. Em ji bîr nekin ku evî simbolê netewî temenê xwe emrê xwe fena kirin ji bo pêşerojeke geş û azad û serxwe ji bo miletê Kurdistanê. Xelkê me yê birûmet, xelkê me yê wefadar, mêvanên ezîz û qedirbuha, bi navê Dezgeha Malbatên Şehîdên Kurdistan Sûriya tenê ez ê bêjim yan Kurdistan û yan neman û spas ji bo we û beşdariya we.